پشتی کو دو روژا دوشمه 5 توپین هاونا لناواندا باجار عفرینê ketin ku yepekê ragihandibû ku Al-Nusra û Ehrar Şam ew top avêtibûn bajar, Odaya Operasyonên Marê di daxuyaniyekê de betalkirina rêkeftina bi yepekê re ku beriya 2 hefteyan hatibû îmzakirin ragihand. Odaya Operasyonên Marê di daxuyaniya xwe de got ku çekdarên ceyş û siwar bi hemahengî bi balaferên Rûsî re êrişî her du gundên Malkiyê û Şuwarxa yên gundewarê Ezazê kirin û ew gund kontrol kirin. Herwiha Odaya Operasyonan tekez kir ku wan êrişa Efrînê nekirine û ne jî tutûb avêtina bajêr û got çekdarên PYD bi xwe bajarê Efrînê topbaran kirin. Ji ber kulgorî wan, aliyên ku PYD wan bi topbarankirina Efrînê tohmetbar dike, hebûna wan li Ezazê tune ye û mebesta wan jî Al-Nusra ye û got her kesê ku dijî siyasetên PYD be çi Kurd be çi Ereb be ji aliyê PYD ve bi zorê tê koçber kirin. Li aliyekê din jî balaferên Rûsî berdewam gundewarên Ezazê bombebara dikin ku 4 caran bajarokê Til Rifetê hate bombebara kirin û di encamê de 6 kesên sivîl jiyana xwe ji dezan. Herwiha balaferên Rûsî gundên Malekiyê, Til Ecar, Aşa Fêsal û derdora gundê Şuwarxa yên gundewarên Ezazê bombebaran kirin.